Temaşevan û guhdarên Radyoya Von li ser rûpela me ya Facebookê û qenala YouTubeê dema we xweş be di xelekeke nû de ya bernameya Rojeva Von. Prosesa perwerdekirinê li Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê gihaştiye çi astê, çi biryarên nû di vî warî de heye? Mijara vê xelekê ya bernameya Rojeva Von. Temaşevan û guhdarên Radyoya Von ji bo ku em bêhtir li ser vê mijarê bisekinin, îro Hevseroka Rêveberiya Dibistana a Kantona Hesekê Jînda Ehmê mêvana me ye. Tu bi xêr hatî mamoste, dema te xweş be. Em destpêkê piçekî li ser bandora petaya vîrusa korona ango Covid 19 li ser prosesa perwerdeyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê yenî bandora wê çi bû, çawa bû, we çawa derbas kir ev qonax? Spasiya we dikin ser veguhestina we. Rastî ji bo nexweşiya ku derket ji xwe li cîhanê gişî belav bûbû. Em neçar man wek qada perwerdê, wek desteya perwerdê fêrkirinê li herêma Cizîrê ku perwerde bê sekinandin ji ber ku em bêjin perwerde an dibistan qada herî ku kombûn lê çêdibe ji bo şagirtên me ji refa yekê heta 11 ji xwe perwerde Ji bo sala 2019-2020 dihat meşandin li hemû herêma Cezîrê ji bo pêkhateyên Kurd û Ereb. Ji bo wê di 15 meha sisiya de 2020 de biryara Desteya Perwerdê û Fêrkirinê derket ku dibistan bên sekinandin ji bo mesela nexweşiyê ku li hemû cîhanê belav bûbû. Me jî ji bo ku em zarokê xwe û em bêjin xwendekarê xwe ji vê nexweşiyê biparêzin me dibistanê xwe sekinandin. Ya duyemîn ji xwe ji bo ku em bêjin zarok ji perwerdê qut nebin me perwerdeya online li ser înternetê hem jî li ser televîzyona Qenata Rojava hat weşandin. Ev demekê niha jî em bêjin ber bi dawî diçe. Li gorî wê ji bo heme xwendekarên navîn bi taybet ji ber ku em bêjin materyal hene, branş hene. Ew branşê ku ji wan çûbûn li diriya mamosteyên kesê ku em bêjin pispor, kesê ku di wî branşî de xwe xurt kiriye di akademiyata de ew ders hatin dayîn û li ser esasê wê li ser înternetê û li ser televîzyonê hat weşandin ji bo ku şagirtê me rastî ji perwerdê qut nebin. Belê ev plana we ji bo kijan qonaxê ê dibistana bû? Ji bo qonaxa navîn û amadehî bû. Û ê di qonaxa din di qonaxa çawa bi ana di siberojê de? Ji xwe rastî di qonaxa seretayî de zehmetî hat kişandin. Ji bo wê niha em bêjin plana me ê ku bêtir tadel wan hatin şagirtên xwendekarê me ê navîn û amadehî bû ji ber ew Meselê branşa belkî malbat nikaribin alîkar bin an jî yanî rê xwendekara bidin. Lê seretayî hejmarek baş ji malbata mamosteyên me ê di taxa de me ew jî wek bêje hat belavkirin ku çi kesê xwendekar herî kêm çar pênc xwendekar be em bêjin şeş xwendekar be di riya mamosteyan re hem li ser WhatsAppê grûp çêkirin pirsê şagirta ê ku hebin Di riya wê re mamoste bi wan re alîkar bû, hem çareser dikir û kesê ku li taxê bi mamosteyê ku nêzîkî ji wan şagirta re jî serlêdana mamosteyê xwe dikir. Yanî em bêjin heta astekî baş derbas bû. Belê vê dawiyê Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê biryarek derxist ku ji pola yekê hetanî duwazdan bên bi heya bekalorya yanî bi temamî wê li gorî materyalên rêveberiya xweser li dibistana cihê xwe bigirin. Yanî ev biryara han çawayî bikarîbe hebek şirove ji ber bûyîr gengeşe di nav xelkê de yanî rojevê him tirs çêbûyî hêk me mijara bekalorya û gelekî hestiyar jî ji bo xelkê. Rast e ji xwe ji bo em bêjin qonaxa seretayî navîn ev ji bo seretayî rastî ev ji sala 2015 de perwerdeya Rêveberiya Xweser bi hemû dibistanên seretayî tê pêkanîn, hem yê branşê kurdî hem yê erebî. Di sala çû de piştî wê de gerek rastî em wek bêje gavê xwe bêtir bavîn di qada perwerdeyê de ji ber ku metelê şagirtên seretayî navîn amedehî bi hev girêdayî ne. Qonaxê dibistana bi hev girêdayî ne. Li gorî wê biryara me ji bo heft û heşt û neh jî di sala 2017 de hat girtin. Ser wî esasî de mamoste hatin hazirkirin, mamosteyên branşa kesên ku pispor Di wê qonaxê de derbas bûn. Niha ji bo amadehî hebekî giranî heye, hebekî zehmetî heye ji ber ku ew şagirtana wê derbasî em bêjin zanîngeh be, peymangeh be, xwendek yanî xwendina herî bilind be. Ji bo kesên amadehî bi rastî me biryara xwe destpêkê 2018 de me refê deha em bêjin wekî em bêjin materyalê rêveberiya xweser li dibistana hat dayîn. Sala 2000. 2019 em bêjin sala ku niha derbas bû me ji bo refê yazdemîn derbas kir. Niha îsal jî biryara me ku em bêjin refê dozdan an jî bekelorya tê gotin bi beşê xwe yî wêjeyî û zanistî ew ê derbasî dibistana bibin. Ji xwe li gorî wê jî em haziriyê xwe niha dikin. Ew ji bo sala bê yanî sala 2021 21 21 20 21. 20 sala 2020 21 em bêjin materyalê bekelorya bi beşê xwe yî wêjeyî zanistî derbasî dibistanê Rêveberiya Xweser dibin. Ew tenê dibistanê ana tecîd em zanin hinek dibistanê girêdayî rejîmê bêjin di hin deverê ê ku lê hene yanî wê ew jî bên kontrolkirin ye wê ew hîn hebîye. Bi rastî ji xwe ev girêdayî rewşek siyasî ye em bêjin belkî em nikaribin derbasî alanê rejîmê bibin ne ji bo me ne ji bo şagirtê me wê yanî wek bêje ewlehî hebe. Ji bo wê kesê em bêjin di hundirê Hesekê û Qamişlo di wek murebekî emnî heye. Di ew çend çend dibistan in yani tên hejmartin ser dista em nikarin weya wek bêje ber çav derbas bikin ama çi dibistanê me ku di hundirê rêveberiya xweser de li herêma Cezîrê bi taybet em bêjin wê materyalê wê ê refa dozdemîn bê dayîn. Kadroyên perwerdeyê ji bo vê qonaxê hatine amadekirin. Ji xwe niha di vê pêvajoya me yê havînî de niha ji xwe hezirî me piranî ser wê ye. Ji xwe di hundirê vê heftiya derbas bû jî civîn ji hemû mamosteyên branşan ê mesela em bêjin fîzya, kîmya, zimanê erebî, zimanê dayikê ê kurdî çi beşê em bêjin di hundirê refê 12 derbas dibe di beşê wêjeyî û beşê zanistî heme mamoste hatin komkirin. Wek komcivîn hat çêkirin hem li kantona Qamişlo hem li kantona Hesekê. Li ser wî esasî şîroveya perwerdeya girîngiya wê çawa em karibin vê qonaxê bi hev re derbas bikin ji ber rastî heta han niha em bêjin seretayî derbas bû, navîn derbas bû, refa deh û 11 jî derbas bû. Bekelorya rewşek hesas yanî em bêjin îhtîmamek pir mezin girîng jê re lazim e. Hem ji bo mamosteyên ku waneyan bidin hem ji bo wan şagirta ku tu çawa wan hazir bike ku derbasî Em bêjin zanîngehê û peymangehê bibe. Ew komcivîn hatin çêkirin. Nerînê mamosta jî hat girtin. Hemû mamoste jî hazir in. Ji xwe ew mamostana derbasî perwerdeya akademiyê bibin. Mamosteyên ê beşê kurdî an jî branşê kurdî wê derbasî Akademiya Şehîd Egîd Cîloya Kantona Qamişlo bibin û beşê ê erebî wê derbasî Akademiya Şehîd Egîd ya Kantona Hesekê bibin. Em bêjin wek hejmar, hejmara mamosteyan, dibistanan yanî ew mamosteyên bên veqetandin ji bo dibistanan cem we heye? Me ew hejmara mamosteyên ê ku em bêjin perwerdeya amadehî bidin ji bo refê duwazdemîn bi taybet yanî li gorî saetê wê hejmara branşê ku bê dayîn hejmara mamosteyê wê li herêma Cezîrê 767 mamoste ne. Em bêjin astengiyê hatin pêşa we ji bo amadekirina vê qonaxa derbasbûna em bêjin amadehî yanî çi astengî hatine pêşa we? Niha em bêjin destpêka ku tu ji mamoste re bêje tê refê 12 bide mamosteyê astengiya ku niha ew dikişîne an jî şîrovekirina ku di hundirê civînê dihat kirin şagirt di temenekî de em bêjin her kes nikare bi wan re Em bêjin têkilî çêke an jî her kes nikaribe war danûstandinê çêke. Her mamoste bikî nikaribe em bêjin şagirtekî temenê 17 salî an 18 salî de. Ev hinek astengî hat kişandin ji aliyê hinek mamosta. Em neçar bûn me guhertin jî çêkir ji bo hin mamosta. Ya duyemîn meselê branşa bi rastî em bêjin belkî em bêjin li herêma Firatê, Efrîn Ev bekelorya hat dayîn ema li cem li herêma Cezîrê wek me got ji ber ku em bêjin hem zehmetî hat kişandin hem jî meselê me û rejîmê me dixwest em ref ref derbas bin. Ji bo wê wê îsal sala yekemîn bi em bêjin li cem me derbasî dibistana bibe. Mamoste di vî alî de jî hinkî zehmetiyê xwe anîn ser ziman. Lê bi rastî ji ber ku em bêjin niha hîn di meh li pêşiya me ye heta ku dibistan vebe Me jî gotî çi zehmetî, çi pirsgirêk, çi astengiyê ku derbas bûne hem di refa deha û yazda de jî bi me re derbas bûne. Di hundirê vê perwerdê de hem haziriya mamosta jî em ê li gorî wê di vê havînehanê de hazir bikin. Em bên milê civakê de yanî ana em yanî li gorî plana perwerdeyê me got ji refa yekê hetanî 12 êdî wê li gorî materyalên rêveberiya xweser bin. Ti planên we hene ku hûn karîbin riyê yanî van şagirtan Hûn berê wan bidin dibistanên rêveberiyê yanî we plan kirin him di ragihandinê him di milê civakî de ti tişt ber destê we hene plan? Rast e ji xwe em bêjin pirsê milet pir hene meselê civakê di nav kolana de pir tê gotin ji ber meselê perwerdê rastî her kes dixwaze wek bêje pêşeroja zaroka wî xuya be. Ji ber me yanî me berê di di wek bêje di eyamê berê de me zehmetî pir kişand ji bo meselê perwerdê û kesên Kurd an jî kesê Ereb di herêma Cizîrê bi taybet karibe xwendina xwe temam bike hem jî li gorî wê civaka xwe û jiyana xwe bê bide meşandin hem jî sûdê bide. Ji bo wê rastî ji xwe em bêjin ev demek Zanîngeha Rojava ev derçûna di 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 werzê xwe jî kir em bêjin ji bo wê Zanîngeha Rojava amade ye. Beşê ku niha amade ne yanî em bêjin heta astekê baş e hem em bêjin di aliyê endezyarî bi hendesat bi du beşê xwe hene. Di aliyê mesela em bêjin beşê ilûm, fîzya, kîmya wek mamosteyê refê bi ev beşana hene. Niha li Hesekê jî hendesa memarî jî û hem mehed meheda rêveberiya mamostetiyê çawa bê kirin ew jî niha îsal wê bê hazirkirin. Ji xwe ev şagirtê me ê ku di riya bekelorya ku derbas bike an jî xelas bike wê derbasî Zanîngeha Rojava bibe. Çi pêkhateyên Kurd be çi pêkhateyê Ereb be. Ji xwe ev yanî bersiva pirsa ku Kesê bawernameya xwe nî bekalorya bistînî ji xwe ev derfet li pêşiya wî hene lê pirsa min î a a min dixwest ez bêjim yanî di milê civakî de ana îro ro di civakê de tu dibîne hindek kes dibêjin na em zarokê xwe naşînin em ê bişînin dibistanê rejîmê ji ber gelek sedeman. Em bêjin wek desteya perwerde û fêrkirinê li Bakur Rojhilatî Sûriyeyê çi kavên pratîka vê têne wek bêjin civatê bi malbata re di riya ragihandinê şirovekirina van materyala Yanî ew tiştê han em bêjin girêdayî bêtir milê xwe nî siyasî yan bêjin qelsbûnik jî heye ji hêla rêveberiya xweser ku karî bi vê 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 xala han biçesibîne di hundirê civakê de. Niha çima meselê perwerda rejîmê bêtir tê hezkirin li cem em bêjin hejmarek baş ji civakê? Ji ber ku rastî hertim wek tirsekê mesela perwerdeya xwe ne ne wek perwerdeya çandî, perwerdeya jiyanî, perwerdeya civakî da xuyanîkirin. Perwerdeyek em bêjin wek dogmatîk, em bêjin qalib bêtir dihat girtin. Ew perwerde bi wî rengê ku wan dixwest bide wî şagirtî dihat meşandin. Hemû malbatê me li ser wî esasî meşiyane. Inu tu nere xwendina dewletê ji xwe misteqbelê pêşeroja te tune ye. Ji bo wê jî niha milet hîn di wê Em bêjin hejmarek jê baş niha ji xwendekarê me em bêjin ê hejmara ê ku şagirtê bekelorya li cem me li herêma Cizîrê 2150 şagirt in hazir in. Helbet hejmarek em bêjin kêm zêdetir kêmtir li wê xwe li cem rejîmê jî qeyd bikin û ezmûnê xwe yê bekelorya li wir biqedînin. Rastî heta ji me hat civîn hatin çêkirin hem ji malbata diriya komîna diriya meclisa re Çi civînê ku dihat çêkirin me wek qada perwerdê xwe tê dît û meselê minhac û meselê ku em îtîrafê bi xwe bikin ku em perwerdeya xwe, zimanê xwe, çanda xwe em bêjin em nas bikin an jî em xwe tê dibibînin ji ber meselê meselê zanîngehê me jî em bêjin li ber çav in yanî derçûna wan her sal tê çêkirin. Meselê ku di hundirê rêveberiya xweser de wekî karmend, wekî kesekî ku debara jiyana xwe jiyanî bike an jî civakî bike ew jî heta astekê baş hatiye meşandin. Îdî ez bêjim pirsgirêk nemaye ema belkî meselê siyaseta dewletê an jî rejîma Be'es zêde hingî em bêjin di hişmendiya miletê me de hatiye çandin ku gerek di perwerdeya rejîmê tenê bibîn ji ber ku pêşeroja te tê de heye. Ev hinekî hîn astengî têk şandin. Di dema bê de ez bêjim ew jî wê derbas bibe. Ji ber dema wextê me dest pê kir 2014 de dest bi qada perwerdeyê ji bo em bêjin zimanê dayikê kir. Ew astengî hîn zêdetir, hîn zehmetir dihat kişandin. Ema sal sal di riya civînan re, di riya encamê ku dihat dîtin di bi xwendekara re, bi malbata re ez bêjim ew zehmetî hat derbaskirin. Ev zehmetiya îsal jî em bêjim bi hejmarekê em biqedîne em derbas bikin wê di sala du pişt re ez bêjim wê baştir be. Em bêjin gelek şandeyên welatê Ewropî serdana herêma me kirine. Di nav re wek têkilî û danûstendin di nav desteya perwerde û fêrkirinê û di nav wan jî çêbûne. Em bêjin ti karê hevbeş di nav we de hene ji bo amadekirina him materyala him branşa him şêwazê perwerdekirinê yanî hevkarî tişkî hevbeş di nav we çêbûyî lê alî de. Niha ji bo hazirbûna van şandeya li cem me, bi rastî em bêjin gelek şande hatin, taybet ji bo Zanîngeha Rojava gelek munezemat serdana me kirin, alîkarî di milê em bêjin madî hinekî hat dayîn. Her kesî dixwest meseleyê materyala wek te got minhac em bêjin derbas bikin lê rastî wek Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatî Sûriye em bêjin bi taybet ji ber em bêjin her kes minhacê xwe materyalê xwe li gorî civaka xwe dide. Me jî li gorî civaka me em bêjin felsefeyeke me heye, ew felsefe li gorî civakê, li gorî jiyanê gerek bê dayîn. Gi di milê zanistî de be an di milê wêjeyî de be an di milê em bêjin fikir de be. Di sîstemê rejîmê her kes yê dewletê cîhanê giştî de çawa perwerde tê dayîn gorî siyaseta ku ew dixwazin. Ew şagirt wek qalibekî be. Heta cana digê astekî zêdey em bêjin zêdey fikirandina ku jêr hatî dayîn nikare. Pirsê ku di hundirê wî tê çêkirin nikare wan pirsa bike. Tiştin qalib tê dayîn an jî tiştin li gorî pirtûkê tenê tê dayîn. Niha ême felsefa Rêveberiya Xweser li gorî şagirt çawa rastî ew di hundirê xwe di wan pirsa de hem ava bike hem bide diyarkirin. Em bêjin şagirtekî azad be, karibe ew bi xwe civaka xwe û jiyana xwe pê sûd bigire. Ne jî tiştekî qalib di hundirê pirtûkê de ev jêr hatî dayîn li gorî wê tenê perwerda xwe bistîne. Felsefeya me li ser esasê ku çawa ew şagirt rastî jiyana xwe, em civaka xwe birêve bibe, hem ew bi xwe wan pirsgirêka çareser bike. Niha çima em bêjin em giyan vê asta em bêjin tê de em derbas dibin wek Bakur Rojhilatê Sûriye, ji ber ku rastî kesê ku tê de xwendine an jî perwerde dîtine nikarîbûn wan pirsgirêka çareser bikin, em digiyan vê astengiya ku niha di hinek rewşa de em tê derbas dibin. Lê dema ew şagirt wî hazir bike di zanîngehê derbas bibe, di perwerdeyê giştî derbas bibe, Wê karibe pirsgirêkê civaka xwe û jiyana xwe jî wê çareser bike. Belê mamoste Jînda piştî dagirkirina em bêjin Serêkaniyê, Girê Spî, berî wê Efrînê ji hêla dewleta Tirk a dagirker û grûpên çekdar ên girêdayî wê ve em bêjin hejmara xelkê ji wir derketine em bêjin ew kesê ê şagirt Yanî hatine deverên din em bêjin 40 Cezîrê 40 alî Şehba. Yanî ew kesana wê rewşa wan çawa bi yanî dibistanê heyî wê karî bi hevqas hejbar vehewîne di hundirê xwe de û pirsa din jî a girêdayî wê gelo em bêjin saziyên navdewletî ê têkildar di warê perwerde û fêrkirinê de ti destikdayîn dayî we ya na? Ji bo kesên ku em bêjin ji Serêkaniyê Girê Spî hatine ji bo me em bêjin di hundirê herêma Cizîrê de wek kamp hat çêkirin. Hejmara şagirtê ku niha di kampê de me heme qeyd kirin û di destpêka em bêjin werzê duyemîn di meha Şibatê de a 2020 de ew şagirtane heme hatin qeydkirin hem jî di perwerdeyeke derbas bûn. Perwerdeya wan ser em bêjin wek destpêk lêveger hem jî di hundirê wê de hinekî pirtûk hat dayîn û ji xwe nexweşî em bêjin çêbû hat sekinandin. Bi rastî hejmarek baş şagirta di hundirê kampê de hatin perwerdekirin. Di hinek şagirt hebûn ji dervî kampê, ew jî rastî me hem zehmetî dikişand hem jî ji ber hejmar pir bû em me nikarîbû xwe bigihînin hemû şagirta de. Ama di milê terfîhî de mozîk, wênesazî em bêjin ew di wî alî de di aliyê çalakiya de bi taybet em bêjin hinek şagirt hatin xurtkirin hem ji bo êşa xwe hinekî ji bîr bikin. Her şagirtek li gorî rewşa wî hinek rewşin hebû rastî wek bêje dîrek em pê re eleqedar bûn. Hinek rewşin hebûn jî me xwe negiyan tê wek te got ji ber hejmar pir bû û gelek dibistan jî ji xwe penaber dema ketêne bi rastî me nikarîbû hemû şagirta qezenc bikin. Lê projeya me di 2020 2021 ez bêjim em ê heta ji me bê hejmarek şagirtan em ref ji wan re cuda bikin an jî dibistan bikin di dana ji bo ku em bikaribin wan şagirta jî qezenc bikin. Belê Jînda Ehmê Hevseroka Rêveberiya Dibistanan a Kantona Hesekê gelek spas îro beşdarî bernameya me bû. Spasiya we dikim. Temaşevan û guhdarên Radyoya Von em gihiştin dawiya xeleka xwe ya bernameya Rojeva Von. Hetanî xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.